Derbarê geşedanên li Sûriyê, endama Têkilî û Tifaqên Siyaseta Demokratîk a Kongreya Star Rûken Ehmed nirxandin kir. Rûken Ehmed destnîşan kir ku ew ê bi yekitî û hevgirtinê rê li cîhadîstan bigirin û Sûriyeke bi ewle ava bikin. Piştî hilweşandina rejîma Be'sê û bi hatina rêveberiya demikî ya Sûriyê û îlankirina destûrê re komkujî li peravên Sûriyê dest pê kirin. Derbarê mijarê, endama Têkilî û Tifaqên Siyaseta Demokratîk a Kongra Star Rûken Ehmed nirxandin kir. Rûken Ehmed da zanîn ku gel ji bo xwedî li maf û nasnameya xwe derkevin û li dijî sîstema yekalî dest bi şoreşê kiriye û wiha anî ziman. Ew hêvî mixabin yanî rastî rewşeke cudatir û ez karim bêjim aloztir jî hate kirin. Ji ber ku îro rewşa Sûriyê em tê de jiyan dikin rewşeke ku kesên cîhadîst hatine li ser hikim û di lîstê terorê de û him paşeroja wayê dîrokî di aliyê kuştin û wa de diyar bû. Rûken Ehmed destnîşan kir ku Heyet Tehrîr Şam dixwaze şerekî navxweyî derxe. Ev xîtabê ku gel bi hev bixê şerekî navxweyî werê meşandin xîtabekî gelekî dijwar mixabin dibe ku heta niha jî yanî qinalên fermî yê hikûmeta nû nebin jî lê kesên ku ji aliyê wan ve wê xîtabê didine meşandin, ev kir zemînek ku gel li ser mafê xwe bitirsê. Her wiha Rûken Ehmed teqez kir ku destûr neyê guhertin wê şoreşek nû dest pê bike. Ev destûr nayê qebûlkirin, nerazîbûnê xwe û rîfleksê xwe dane nîşandan. Û em jî weke gelên herêmê em di vê destûrê xwe di nav de him nabînin, him ne di komîteyê wê de jî me nav de cih kiribûn û him mafê me tê de nayê parastin. Yanî em têne beramberî ya wê destûr werê guhertin, gerek hikûmeta nû berê xwe bidê gel, gelê Sûrî. Di dawiyê de Rûken banga hevgirtin û yekîtiya jinên Sûriyê kir û got, Bi yekîtî û hevgirtinê em ê rê li cîhadîstan bigirin. Di hemû aliya de rêxistinbûyîn, hevgirtin, tifaq avakirina jinê Sûrî, em Sûriyeke çawa dixwazin, gerek em werine cem hev. Pêwîstiyê me ji hemû demê zêdetir em werine cem hev û em pêşbîniyê xwe yê nerînên hevbeş bidine avakirin, ji ber çarenûsa me bi hev re girêdaye. Ez nikarim îro li Bakur.